Belê mijara me wê niha muzîk be û mê li stranbêjekî guhdarî bikin, muzîkjenek bi me re ye, hunermend Baran Ehmed. Em pêşiyê li straneke wî guhdarî bikin, strana Efrînê. Straneke pir xweş bû. Tabi Efrîn mênekî bi qala Efrînê jî bikin. Tabi kuleke di dilê Kurdan de Efrîn, windakirina Efrînê wê bobelata ku bi serê Kurdan ve hat bi Efrînê ve girêdayî hê jî didome tabî ev yeka hanê. Wisa yanî Gelekî biêş e. Me vê êşê bi Baran Ehmed re biaxivin, hunermend bi me re ye. Baran Ehmed roj baş. Roj baş, roj baş. Ya me strana te guhdarî kir, strana te ya Efrînê ya li wê derê tu gelekî yextiyar xuya dikî yanî wisa. Tu zû yextiyar bûyî. Yanî ez ew ê te zanim yanî beriya çend salan hinek wasa ji aliyê dengbêjî ve ji aliyê wisa ew ê ve eweke te hebû yanî klîbên te hebûn. Di vê klîbê de tu gelekî yextiyar xuya dikî. Ew ez xwe şaş dikim ya kî ye wî ya? Na eva eynî ez im di stranê de di stranê Efrînê de ev ya ez im. Di vê dîmenê de belkî dê xuyakirin ez ênekî xitiyar bûme ez kal bûme. İnsan jî bi emir mezin Niha tu gelekî ciwan xuya dikî yanî wisa xuya ye yanî ez ji we bêjim yani ciwan bûna te. Lê klîbê te yê pê Gelek spas dikim. Klîbê te yê wisa beriya vê ya bilê temaşe kir li wisa car caran ez lê guhdarî dikim. Tabii ewek heye Him ciwanî bi te re heye, him jî wisa teama ew ê bi te re heye, teama mirovê berê wa hunermendên berê bi te re heye. Yani tu ser şopekê ye, yani ew xuya dik, ew tam tewasa teama ew ê tê yanî teama Efrînê an jî wî aliyê we wisa ew ê dide ji stranê te, ji dengê te tê. Tu ji Cindirêsê bû ne wisa? Ez ji erê ez ji navçeyê Cindirêsê me. Ka te çawa wisa tu ji ber hendekî qala xwe bikî çawa bû te ça zarokatiyeke çawa derbas kir te çawa dest bi muzîkê kir kerema xwe re? Ya ez behsa xwe gava ez xitiyar yan jî ez hol û can tê xuya kirim ez. Yani ez birat dikim yani te Cindirêsê ji gundanê ne wisa hûn? Yani em Kurd piraniya me em ne bajarî ne ji xwe. Na em ez bi xwe ji navçeyê Cindirêsê me ji herêma Efrînê ji navçeyê Cindirêsê ji gundê Gûrdan Gûrda dibêjin. Hevgundiyê bavê Saleh Nemir bavê Saleh û Nemir Ciwan Hesen im. Ev ya jî li alîkî navçeyê Cindirêsê. Belê belê. Îcar te ji ber hinekî qala xwe bikê ka te çawa kir, te zarokatiyeke te çawa derbas bû, te çawa dest bi muzîkê kir? Walla hezkiriyê min ji hunerê re, ji muzîkê re ez bêjim yanî belkî kes ew qasa yekî neke jî di zaroktiya xwe neh salî kêmî ya neh saliyê de Ez hezkiriyê hunerê me, hezkiriyê muzîkê me. Di wê çaxê de di neh saliyê pê de de min dest muzîkê kir. Min destpêkê sazekî biçûk ji xwe re anî. Min rojekî bi destê bavê xwe girtibû. Min got ber dîkanekî saz çêdikirin, tembûr çêdikirin. Em di ber re derbas bûn. Min got ez dixwazim tembûrekê dixwazim. Piştî demekê Em bi hev re çûn tembirekî biçûk heya berî vê berî şoreşa Sûriyeyê dest pê bike li ba min bû yanî. Div re jî hêdî hêdî min xwe fêrî tembûrê kir. Min div re jî xwe stran jî gotin. Yanî heya roja îro jî em berdewam dikin. Belê tabii aliyê we kurdayetiya aliyê we tê tê zanîn heta PKK'yî bûna aliyê we gelekî tê naskirin. Te stranên welatparêziyê te wisa dest pê kir yanî ji xwe bi kurdî stran hinekî û welatparêzî gelekî girêdayî hevdû ye ne wisa tu tevlî min dibî yanî welatparêziya mirov û muzîka. Niha di min çawa dest pê kirî di welatparêziyê de min dest pê kirî lê ema meselen min gelekî ez gelekî konserta derketime. Ez demekê li Libnan bûm. Li Newrozê ez derketime gelekî konsertan netewî navnetewî ez derketime. Em bêjin Newroz li Newrozê yan jî konsertekê ji bo Şehîd Birîtan. Yanî gelekî konsert em derketine hazir bûne. Tevlî ez wê çaxê tevlî koma bûm. Koma li wê dê koma Welatê Rojê hebû. Em tevlî komê bûn. Girêdayî partî bûm. Belê belê. Pişte tu derket Ewropayê, tu niha li Almanyayê ne wisa ez de şaş bim. Ez a niha li Almanya dimînim. Ev bû şixulê pênc salan ez li Almanya dimînim. Belê tu li vê derê jî derdikeve ew ê şevan ez wisa Ji nûçeyan ez dizanim ez ê bibêjim li Ewropayê jî ew ê te hene karê barê te heye lê wisa tu muzîka xwe ji temaşevanên me re tarîf bikî tu muzîkeke çawa çêdikê cihê muzîka te li ku tê dikeve yani taba muzîka kurdî melodiyên kurdî tê de hene lê muzîkeke çawa ye? Na gava stranekî ser stranekî dixebitim bi rastî ez her tiştê wê tê de hazir dikim. Yanî çawa ez bibêjim gerek rihekî yanî bi taybet rihekî kurdî tê de hebê. Yanî ev ya yanî yekemîn e lazim e rihekî kurdiyetî tê de hebê ev ya yek. Ya duduyan jî wextê ez stranên xwe muzîkê ji xwe re çêdikim yan jî gotinan çêdikim pê re jî ez wekî tabloyekî jê re çêdikim lewhakê. Gava min ev stran çêkir lazim e lewhayê vê tabloyê ez çawa klîpê vê ez ez ji çêbikim ez ji milet re biqedimînim. Ev ya ji min re gelekî giring e ez li ser wê gelekî dixebitim yanî gişt bi hev re ez çêdikim. Û helbet jî gelek heval jî hene bi min re dibin alîkar yanî ez spasiyê wan dikim. Belê min hin nav dîtin wisa kesê ku gotin nivîsandine di muzîkê de bi te re ew ê yanî navê naskirî ji min re naskirî ez wisa tarîf bikim hene. Lê Baran em gelekî axivîn ya tu li stûdyoyê ye wisa mîkrofona te gelekî xweş e dengê te jî gelekî xweş dengê te vebûye em li te guhdarî bikin hinekî. Erê çima na? Ka kerem ke. Ema biborînî cem hinekî pirsgirêkê tembûr saza me heye ez ê tenê bi deng bêjim. Pir baş e. Çê dibe. Tamam. Ez ê stranekî Nemir Bave Salah diyarî we bikim. Ev ya jî gelekî gelekî kêfa min jê re tê û ez ê ji we re jî diyarî bikim. Spas dikim. Aman yarê lê yarê Tel dil daye şeşarê Birim çiyayê hawarê Xistim binê zinarê Mirin destê te xweş e Bimirim destê te yarê Aman yarê ez helakim Terka biskîn te nakim Terka gulîn te nakim Aman yarê ez helakim Terka biskîn te nakim Terka gulîn te nakim Germa havînê tînda Gul û gupê kabînda Di hewşa yara narînda Kulîlka dûrê şînda Def û dîlan gumrehe Xeca zerî serî day Aman yarê zelakim Terka biskîn te nakim Terka gulîn te nakim Aman yarê zelakim Terka biskîn te nakim Terka gulîn te nakim Bihna bayê sibê tê Şînga şînga hespê tê Min dixe co siware Siwar bûye li kumîtê Ji ber ava Efrîn tê Sebra min bi biskê te tê Aman yarê selakim Terka biskên te nakim Terka gulîn te nakim Aman yarê zelakim Terka biskên te nakim Terka gulîn te nakim. Ez vê diyarî we dikim, diyarî hemû temaşanên Stêrk TV dikim. Gelekî spas dikim ser navê temaşevanan. Lê ez wê bibêjim yanî serê sibê tabê bi te şiyar kiriye hînê ez wê bibêjim wisa bi te da gotin ev strana. Ez hinekî ji te ew ê jî bipirsim xeynî bavê Selah wisa Stranbêjên dinê wisa tesîr li te kirine. Tabî hinekî li Helebê û li wê derê tabî ewek hebû yanî kurdî bi muzîka kurdî ve girêdayî wisa ewek hebû. Çawa bêjim kom hebûn, çûn û hatine hebû, wisa bi çandê re mijûlbûn li Helebê zêdetir bû. Tu wisa hinekî behsa wan dema bikî ji temaşevanên me re. Bi rastî erê gelekî dengbêj li ba me hene. Yanê zanê em bêjin Bavê Saleh e, Nemir Cemîl Horo e, Elî Kapê heye, Elî Tuco heye, gelek navdar hene di herêmê me yê Efrînê de. Lê em bêjin meselen di sazayê di sazên muzîkê de li herêma Helebê li taxa Şêmasûdê meselen bi navê Cemîl Horo heye. Ev ya ji bo çand hunerê, ji bo muzîkê. Ev ya bi navê Cemîl Horo ve hatiye girêdan, bi navê muzîkên kurdî taybet bi herêma Efrînê. Çunkî Bavê Saleh, Bavê Saleh û yan jî Cemîl Horo gelekî navdar in di çar perçeyên Kurdistanê de bi rastî em bêjin. Ji ber wê jî ev saziya bi navê Cemîl Horo hatiye navkirin. Li ser kar û xebata xwe jî pir dixebitin. Ez jî yanî wek xwe ez bêjim min kar û xebatê xwe hunerî min piranî min Libnanê derbas bûm. Min li wê dê derbas kir, min wek da xuya kirin. Ez pir ew qasa li Helebê nemam li taxa Şêx Mesûdê min jiyana xwe piranî li Libnanê derbas kir di aliyê hunerî de. Ez behsê dikim. Belê belê. Tabii müzik gerdûnî ye wisa tu tu wekî dê li tiştekî dê guhdarî xeynî muzîka kurdî wisa tu li tiştekî dê guhdarî dikî wisa tesîra tiştekî dê li te çêbûye mesela muzîka erebî ez bawer dikim erebiya te gelekî baş e an jî muzîka ew ê ku dibêjin çi deryaya spî ew şeabî ew Wara tu tu wara mijûl bûyî yanî wisa tu li wan guhdarî dikî. Tabî ez ew ê bibêjim yanî wekî dinê miraqa te xeynî muzîka kurdî li ser tiştekî dinê heye? Çêbûye? Bi rastî na ez guhdar dikim meselen carna ez erebî guhdar dikim ema tesîra erebî li min nekiriye. Ez piranî bi kurdiyetê bi saza kurdî ve girêdayî me ez tenê kurdî guhdar dikim. Çunkî dizanê pirsgirêk di vê de heye yanî gava Ez biçim stranekî erebî ez guhdar bikim, divre jî ez muzîkê çêbikim, stranê çêbikim hinekî em bêjin tehma erebêsk tê de were ne? Wê çaxê ew ê erebêsk xizmetê xizmetê hunerê kurdî nake, xizmetê çandê kurdî nake. Ez jî naxwazim derbasî wê tiştî bibim, ez tenê dixwazim Di aliyê kurdî de ez xwe zengîn bikim. Na na tu tu li ser rêyeke baş e. Rêya te rast e ez wê bibêjim yanî ji wî alî ve. Tabî ew gereke mirov ji wê re vekirî be yanî gereke mirov bikaribe li gelek tiştan guhdarî bike weke muzîk jen an jî kesê muzîk hez ez wisa giştî bibêjim li her tiştî guhdarî bike. Lê ewa te Ez hinekî hevalê min dibêjin tu gelekî diaxive em lê guhdarî nakin. Em kar li klîbeke te guhdarî bike heval no çi di dorê de heye? Tembûra te jî dibêjin gelekî xweş e. Ka em lê guhdarî bikin hinekî. Min pir xweş bû yanî ez ji te bibêjim baş yanî tembûra te baş e xweş tê lê guhdarîkirin yanî tu xwe wekî dinê jî di enstrûmantên dinê muzîkê de pêş dixî tiştekî wisa bala te dikişîne ji enstrûmantên dinê hene? Gelek hene ya ez ez xêncî tembûrê ez tenê tembûrê lê didim ema pir tiştên din jî ez guhdar dikim helbet. Tişkî pir tiştên balkêş hene wekî bilûr di stranekê mesela wilo xemgînî bê ez tesîra wê gelek li min dike ez guhdar dikim ez gelekî xemgîn dibim. Bilûrê tu dibêjî ne wisa? Mesela erê ser bilûrê mesela ew ê qanûnê keman Ya ew bilûr jî yanî pir zehmet e ya. Yanî ez ew ê dibêjim li vê derê jî hevalê min hene. Hin hevalê min ku lê dixinê hene wisa me bilûr lê ew pir zehmet e. Ew bilûra ku datînin ser dirana de û wekî wê şehîrê de derbas dibe ew yanî eweke wê gelekî mezin heye yanî hunereke wê ya gelekî mezin heye ez wê ji xwe gîhandina wê sewiyeyê. Li vê derê hevalê me hene xwe diceribînin li ser wê lê yanî ez wan dibînim gelekî zehmet e yanî ser. Erê cana ez jî xwe diceribînim yanî. La tabî mirov cehd bike mirov wê bi ser bikeve eger ew ew çi bêjim bawerî hebe ew sebir hebe. Lê amûreke gelekî zehmet e. Min got Baran Ehmed em hinekî wisa tu hînê negihîştî 40 saliya xwe ez bawer im yan gava ku ez te dinêrim yanî wisa 35 wisa temenekî wî şiklî. Na na min êzî min êzî kirî yanî min êzî Erê yanî bi kurd gelek gelemperî kurd bi salê xwe nizanin yanî çend salî de wisa eweke wan heye. Em pir di wî warî de çawa bêjin kêmî neteweyên dinê ne ez wisa bibêjim di salê xwe yê bi temenê xwe em nizanin yanî. Îcarê rê gelekî li pêşiya te heye. Rêyeke vekirî wisa li pêşiya te heye. Wisa ku tu di xeyalê te de çi hene, tu dixwazî xebateke çawa li ser muzîkê bimeşînî, xwe çawa pêş bixî, geştir bikî? Ya ev ya di di aliyê hunerê de wek dibêjin em dibêjin behr, em dibêjin derî ye zanê ev ya dawiyê hunerê nayê. Heya em dikaribin em ji ji gelê xwe re tiştekî baş biqedimînin, jê re tiştekî pir pir tiştekî paqij em bidin ber destê wan. Ew ya jî heya em dikarin jî em ê ser xwe bixebitin yanî Bêjim ez bibim yanî ew ew qasa hunermendekî mezin mezin dinyayê de helbet ez dixwazim ema ev ya jî kar gelek e lazim e em ser xwe gelekî bixebitin û înşallah em ser xwe dişixulin. Na na wa te ez bêjim heye yanî ha salê te hînê gelek in yanî ew ji bo meşandina vê xebatê û cehd bike yanî wisa ewa te heye yanî rê li ber te vekirî ye ez ê bibêjim hem ji aliyê deng ve yanî eweke te heye. Dengîtekî xweş heye mirov dikare wisa bi saetan lê guhdarî bike û tembûra te jî wisa baş e yanî ke tê guhdarîkirin ez wê bêjim. Lê yanî ew rêya li pêşiya te gelekî vekirî ye. Wisa tiştekî taybet ku tu dixwazî çêkê heye wisa yanî wisa tê carna hinek xweziyê mero hene. Mirov dixwaze wisa weke daxwazekê ro yanî mirov dixwaze wisa tiştekî taybet çêkê ya ez mesela vê stranê bibêjim strana falan kesî wisa Ez bibêjim ez xwe bigihîjînim sewiyeyeke wisa tiştekî wisa tiştekî wilo wisa bi te re heye? Zatî belê heye niha meselen destpêkê ev stranê li ser Efrînê min ew çêkiriye zanê yanî ji gotin û awazê min in min ew li ser şixulîm ev şixulê salekê ez xwe ra li ser xebitîm Min ew çêkir û meselen stranekî min jî heye li ser Efrînê, ew ya jî ser Efrînê. Lê mixabin ez wê çaxê ez wê çaxê li Tirkiyê bûm, li Stenbol dimam. Min nixwest min nikarî ez navê Efrînê têxim çunkî di wê çaxê de di yanî germayiya şoreşê Efrînê de bû, dakerkirinê Efrînê de bû. Min bi şekilkî bi Kurdistanî lê kir, ferman navê ferman lê kir. Di çar aliyên Kurdistanê de jî li serê gelê me Kurdan hemû tim ferman in yanî. Belê belê. Min ew lê da div re jî meselen ew ya jî ji gotin û muzîkê min bûn meselen stranekî evînî heye bi navê Gula min. Ya muzîkên mamoste Hemwel û gotinên Remzî Qaqo wan diyarî da min. Div re jî min stranekî li ser kalan çêkir. Min got tik tika dilê kalê. Tiştekî wilo kêfxweşî be yanî milet ji xwe re guhdar bike. Hinekî dilê dilê kalan dilê xetyaran şa bike. Millet yanî xweş e yanî tabii ew hinekî adetê me yî ew ê jî dide derdixe pêş. Yanî ji wan adeta ji ez bibêjim yanî ew adetê di me bi zarokatiya xwe jiyaye lo. Ez wana lê xweş bû yanî Baran Ehmed. Baran Ehmed em gelekî sipasî te dikin ji bo tevlîbûna te bernameya me, te wextê xwe bi me re parve kir, te muzîka xwe, jiyana xwe bi me re parve kir. Em gelekî spas dikin. Roj baş te re. Xebat xweş. Em jî roj baş bi te re jî û gelekî spas û spasiya we dikim û spasiya ekrana Stêrk TV û ekîba ku pê re dixebitin û temên şevanê ku guhdar dikin. Gelek spas dikim.